Rapirsîya yekşemiya bêt ku Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyê li ser pêşeroja vî welatî dike, çavê wî li ser dengê belê welatiyan e. Tirkiye ku di warê aborî de bûye yek ji 20 welatên yekemê dinyayê lê bi gotina neyarên wan di warên dî de mîna mafên mirov û azadiya gotinê di rêzên herî dawiyê de ye û ji ber siyasetên şaş xewna wan ya bûn bi endamtiya Yekitiya Ewropa bûye bilqa ser avê. Ji ber ku ev hêmnahiya ku berê di Rojhilata Navîn de hebûn ji dest dane û bûye welatek aloz. Erdogan dibêjî, serrastkirina destûrê yê mifa ji bo pêşeroj û nifşên nû hebe û armanca Tirkiyê di sala 2023 an ku dibe sedomîn salvegera damezrandina Komara Tirkiyê bi cih tînî. Millet millet! Onun için de millete gideriz. Tê texemlandin. Ev rapirsî ku gelek lome û gazinde li ser de heye, neyarên bihêz jî hebin. Ji ber ku dengê belê û nexêr li ser destûra serrastkirî ya Tirkiyê gelek alîgir hene û ew vê yekê yek alî dike dengê wan kesan e ku di hilbijartinê de dudil in û di roja rapirsiyê de yê eşkere bibe. Dijayetiya desthilata serbazî PKK û welatên Ewropa çekên bihêz yên di destê Erdogan de ye da ku bişêtin hejmara alîgir û livînê hesta netewî û olî zêde bike. Li gor davî rapirsiyekê ku kompanyaya Anar encam daye û nêzî li desthilata Tirkiye 52% xelkê Tirkiyê yê dengê belê bidene destûra Tirkiyê ya nû. Di egera serkeftina Erdogan di vê rapirsiyê de sîstema hukimraniya Tirkiyê ji parlimanî dibe serokatî û posta serokwezîran dihloşe û hemû desthilat dikeve destê serokkomar û her wextê jî bixwazî dikare rewşa awarte rabigehînî û neyarên xwe binçav bike. Çavdêrên rewşa Tirkiyê dibêjin ger Erdogan di vê rapirsiyê de bidorînî hevara xwe ji bo 2 li ser 3 hizba xwe li parlimanê dibe û daxwaza encamdana hilbijartinek nû yê bike û piraniya endamên parlimana xwe bi armanca xwe ku serrastkirina destûrê yê bigehe destê xwe û bi dûr jî nizanin her du aliyên belê û nexêr li hember hev rawestin û welat ber bi aloziyê ve biçîtin. Lewma yekşembiya bêt di navbeyna dengê belê û nexêr ku kevirê nirxandinê ye arasteya sîstema siyasî di dewletekê de xuya dike ku hebûye welatek aloz û tijî krîz. Ben biliyorum kimin kim olduğunu.